Kantona Şehba ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Îro dehemîn salvegera fermana li ser Êzîdiyên Şengalê ye. Di vê fermanê de xwestin Êzîdiyan ber bi qirkirineke çawa ve bibin. Di heman demê de PDK'ê destekeke çawa da ku ev komkujî pêk were. Çarenûsa bi hezaran gelên Êzîdî û bi taybet jinên Êzîdî çi ye? Çiqas girîng e ku îtîrafkirineke fermî bi xweseriya Şengalê her wiha parastina gelê Êzîdî pêk were. Guhdarvanên hêja girêdayî salvegera dehemîn ya komkujiya li ser Şengalê em ê di xeleka xwe ya îro de li gel mîvanê xwe li ser vê mijarê nîqaş bikin. Mîvanê xeleka me ya îro Hevserokê Yekîtiya Êzîdiyan li Kantona Efrîn û Şehba Heval Silêman Cehfer tu bi xêr hatî. Saxê. Belê spas Heval Silêman ji xwe me da xuyakirin ku îro salvegera dehemîn ya fermana li ser Êzîdiyên Şengalê ye. Dixwazim yanî girêdayî vê rojê bi taybet bi vê fermanê re xwestin gelê Êzîdî ber bi qirkirineke çawa ve bibin an jî ber bi rewşeke çawa ve bibin. Destpêkê silav û rêz ji hemû guhdarvanê we re, radyo we re. Yanê niha ez wek şexs yanê hinekî dîrokê dişopînim. Yanê dema ku Împaratorê Mîdî Hewleşewî hetanî sala 1990 min bala xwe dayê yanê hema dijminek tê ser axa Kurdistanê yek ser destê xwe davêje Êzdiya, Kurdên Êzdî. Bi rastî me nezanî. Hetanî sala nodî wek şansekî min hebû. Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan ez xwestim, taybet ez xwestim. Gotina yekê min re got, got hûn Kurd hûn Kurdî resen in. Got her rêxistina xwe xwedî derkevin, rêxistina xwe pêş pêşve bibin. Got eger Xwedê neke Êzdî winda bibin ji holê rabin, demek pir zû Kurdî rabin. Bi rastî min yani heta ro din ez bo yani bawer kim min xewna neket çavî min. Yani va pirsa min ji xwe dipirsî ya gelo çawa Kurdê hinda bin. Demek hêdî hêdî min wek min yani rewş min şîrove kir. Demek qesdê birêz rêberê netewî qesdê xwe çi ye? Yani dijmin wextê destê xwe davê êzdiya ne hedef bes êzdî ne na. Hedef gelê Kurd e. Lê wê çawa gelê Kurdgî qir bike? Parçe parçe. Yanî gotina ku hên ê Fransî heye bi erebî dibê ferriq tesud. Yanî parçe bike tê ser wan hakim bê. Van jî dijmin demek wer dixwaze. Yanî niha em bên heger Xwedê wê yekê neke û armanca dijmin bû êzî qir kirin pê êzî re wer bê hîcar dora elewî ye. Pê elewî pê hinga din in. Demek armanca van qirkirinê Kurdan di esas de. Ser wê esasê yanî bi taybet niha ji gona em bên Iskender Meqdûnî heta rojê îro qirkirin pê qirkirinê ser Êzîda tê çêkirin. Taybet. Heta yanî heta wextê Ereb dikevine ew ê gona Rêbertî Emer bin Xettab Xelîfê Îslamî ê duwemîn demê derbazî Kurdistanê dibin Nav lê kirine eger tu bê îhtîlal erebî nete qebûl kirin. Gotin çimku fethe îslamî. Ê gelo çima wê çaxê Kurdistan çima kilît bû? Çima bêxwedî bû? Yê di jî heta niha bûyerê di hewê de em ê dîrokî pirtûkê di di ereba de ê bi taybet ê sefî şeşê û ê nehê û beklîro dibên çi? Dibên dema hola ku Teymûrlin ketine Bexdadê Pirtûkxaneyê Bexdadê hemû wa pirtûka çekena ava Dicle, rengê ava Dicle bûye heşîn wek rengê boyê kitaba bo pirtûka. Bûyer rast e. Bes ez ê pirsim ji gotarvanê hêja gelo wê demê Ereb li ku bûn, pirtûka li ku bûn, çapxaneyê wan li ku bûn, tiştekî wan tune bû. We pirtûke 100% ne 90% jî 100% Pirtûkê Kurda bûn felsefe û em ên xwezayî û ilûm û em ên bî her tiştî. Pervira demek armanceke va dagirkera heye Kurda qir bikin. Fermaneke hate serî em hege pir em nekevin dîrokê em yekser werin vê ser vê fermanê fermana em ên a 74 a yanê berî wê demek 73 ew 73 ferman bi destê Osmanê çêbûn. 72 ferman guna Osmanli û ev jî bû du ferman bi destê neviyên wînî wek Erdogan demek naku 74 ferman hatine serî Kurdên Êzdî. Armanc çi ye? Armanc tinekirinê lê niha ve em ên yani xeyrî jî ê bi destê Osmanli bikinê hên wek dijî hene. Yani ferman hene bi destê hin Kurdan bi xwe min çêbûn. Yanî fermana a sala 1832 heta 34 a va di sala Mîrê Kor, Mîr Mihemed Rawendozî 135 hezar Êzdî kuştin. Manê çi ku fetwa a Siltanê Osmanli Ehmed Ebû Siûd Îmadî mixabin ew jî Kurd e. Yani ew jî Kurd bû. Lê miftê Osmanli bû, miftê Sultan Silêman Qanûnî di wê fetwayê gotê çi? Gotit yekî Êzdî Yan Mesîh di bikuje, tu yekser derê cinetê, vê lê pirsîn. Demek vî got çi? Ê got ez ê êzdiyokê qir bikim. Bi rastî heta Silêman ew Mîr Rawendozî nêzîkî filana Mesîhê nebû. Tenê êzdî 135,000 êzdî kuştin û dora derdora 32,000 keç û xwişk û bûkê me berda nav nav miletê ew cêşê xwe digava kafir in. Hên bûyê nekir, hên bûyê nekir, çû li der cikî derdora derdora 20,000 qofî êzdiyan jê dikirin, wek bêdereke komeke çêkirin, dereke bilind sikînî azan da û nimê kir, spas ji Xwedê kir no te kanî bû te hêzek da me me va kafira me qir kirin. Hên wê jî nekir, digo ka şande Yani eskerê xwe şand dişanda gund êzdî û elha resek binê binê êzdî man neman manê em cine em cinetê bihuştê em soker bikin. Lê ez niha guhdarvanê we re dibêjim gelo eceb hevê hên çiya bihuştê ne çiya bihuştê. Feş ser vê esasê yani va fermana a wê erê Mîr Mîr Mihemed Rewendozî 135,000 êzdî kuştin erê 32,000 keç bûkê me sebî kirin we gotê Lê êşeka 74 a ji wê çûktir û bes ji wê yanî êşeka xwe jê pirtir bû. Xêr e. Ê Mîr Rawendozî hew devera ke êzdî lê qir kir. Rast e qir kirin yekê êzdî û derê nema illa êzdî ke bê wê çawa nel bi derê hewa yanî filitî. Lê ê niha ê 74 a çî bî li Şengalê jê elemtir e jê yanî çetintir e ji ber ku armanc tinekirina êzdiya bû. Xêre tinekirina êzdiya ji bo wa pîlana ge pîlanek çêkirin yekî Hezîranê 2014 li Emmanê bi hazirbûnê nûnerê Tirkiye û Siûdiyê û Qeter û Amerîka û Daiş û Iraqê û Fadil Mîranî. Fadil Mîranî ez bar dikim guhdarê me jî zanin kî ye. Şêwirmendê Mesûd Barzanî bû. Di wir de biryarên hatin standin ji çapemeniyê re nate parvekirin. Bê çapemenî wexta ge eva royê yekî Hezîranê nehê Hezîranê eynî wê salê 2014 hin Daişî derbas bû derbasî axa Iraqê bûn. Hin di rêka Sûrî re hin di rêka Urdun derbas bûn. 1405 leşkerî ew çekdarên Daişî tenê û bi çekê sivik. Wextê ke derbas dibin ketine erdê Iraqê fermandarê ê Iraqî ji ber ku hev jî hazir bû civînê de bi leşkerê xwe re digo digo ihribu bi dijdaşe yani hema bi gelawî xwe birevin. Cilê xwe eskerî çekin. Heta damancê xwe ramekin. Wan jî na yani propaganda çêkirin wek Daeş kirine wek yani tu jî bitirsê. Daeş kirine qehreman, Daeş kirine her tiştî. Hema va leşkerê Iraqê dibî birê ça dibî digot Daeş hat çekê xwe çet kir cilê xwe ê hema em ê gelabe fîsan xwe dikir direvî. Heta wextê giştê Mûsilê jî derdor hin dibin 505 milyar dolar hin dibin eva ne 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 korê be bes çi qose perê ê bangê Mûsil de ji Daeş re man. Roa 13 ez vê dibêjim gotarvana re nas bikin. 13 Hezîranê Birêz Mesûd Barzanî got me Kerkûk bir vêge em em qurşînekê bavên. Demek vira çi ye? Pîlan aşkere bû hêdî hêdî. Piştî wer got hêdina Daişê berê xwe dane wê. Neçûne Kerkûkê destpêkê berê xwe dane Şengalê. Ra ra dudî dudî em ên heşta 2014 min telefonê Şehîd Seîd kir. Seîd Hesen Seîd. Serokê ê Podê bû, Partiya Tevgera Podê. Me got heval Seîd çil cema ye? Got wela heval got delpêşiyê wan nêzîkî wan hewa bû. Navenda ê pêşmergo bû. Got liv tevgerek navendê pêşmergo heye lê got çi ye em nizanin. Saet çara telefon min re vekir got Şengol çû. Demek va hege wê demê hege saete di yekê YPG negiştibêyo, YJA Star negiştibêyo rodin, gerîla negiştibêyo ez texmîn dikim wê hîro ro hîro tek êzdiyek li cîhanê wê nemaw. Îmayê ya wê xwe bikira misliman ya wê xwe veşarta. Demek çi bo vene êze wextê min got erê derdora pênc 6000 dora pênc 6000 keçê me bûkê me çûn. Erê derdora deha 15,000 însan hinek bi saxî dikine bin axê dimirin. Lê ne wekî yani hêjmar ne gotina min hêjmar ne wekî ê Mîr Rewandozî bû lê armanc jê jê pirtir bû. Armanca xwe jê xetertir bû. Ser wê esasê yanê eger dîsa dubare dikim eger YPG YPG destpêkê de negihiştibe pêwir rodin YJA Star û gerîla negihiştibin ço Şengalê bi rastî êzdî ketibûna xeterekê hên yanê kerîdor vekirin tiştêkê me re hên yanê wan pêşmerga êge bazanê revînê me re wan şermezar dike yanê Hên nehekirin hên yanê va kerîdorê gerîlo vekirê va kerîdora heta pêşmerge jî tê terefiyan. Belê rast e heval Silêman wa anî ziman ku di wê demê de fermaneke çawa bû bi taybet komkujiyên bi serê Êzîdiyên ku li wê derê anîn di nav axaftinê we de jî we da xuyakirin ku di wir de PDK'ê roleke çawa lîst bi taybetî jî Pir aşkere hate xuyakirin ku destê wan di vê yekê de hebû. Û vê yekê çawa dibînin? Yanî PDK'ê destekek çawa da vê qirkirinê? Tabî ji ro royê de yanî destpêk de em bên tenê yekbûna Kurda wê çarok ji doza Kurdî re bîne. Sed mixabin demêke min destê xwe kire destî dijmin ez ji Kurdîtê xwe ji dûr dikevim. Yani hêdina berê mumkîn e yani hin mesela hin yani dostê vê tevgera azadiyê yani fedî dikirin digo ku em nabêjin xiyanet e dera lê hêdî hêdî aşkere bû. Na ez ê ji godarvan hêja pirs kim. Demêge 12,000 pêşmerge li Şengalê bûn. Yani ez ê va gotina bikim ji ber ku em şahîd in û me çû me bi çavê serê xwe jî me dî. û em her her mehê cagê di cara heval Seîd re rûdiniştin, heval Mam Zekir rûdiniştin. Berî berî yani tişka hatî pîlankirin. Berî bû Daîş pêgê Şengolê bi hefteyekê nehiştin tek litrek ne sotemenî derbasî Şengolê be. Çeqo çekê milet Ê vê re gî jê birin, tenê va em ên çiftê ê awê ji dest wan de hiştin, êdî hemû jê re birin, jê birin. Demê gel digotin hûn xêr in çekê me ji me dibin, digotin çi? Digot hema em ê parastinê we li ser milê me ye, em kê we parêzin û va sîlaha em ji we dibin, mehnê hûn xwe bi xwe şer nekin. Hêvara sibaha wê, sibaha sêy heşta. Demêge Serbest Bapîrî, Serbest Bapîrî bi xwe ne leşkerî bû. Serokê em ê leqê 17 ê Partî PDK'ê ê li Şengalê. Eger vî fermanek da, vî gotinek ger pêwîst e çi leşker wir hene, gotinê wî bi cibînin. Got baz din. Bang da wana got bila pêşmerge vekişin. Pêşmerge vekişiyan. Wextê pêşmerge dikişin eynî wê demê DAIŞ tê. Pêşmerge her cihê jê dikişe DAIŞ tê wî cî dike bin destê xwe. Wê nekirin demê digene ew ê li haretekê toxekê li Şengolê milet dibeze pêşî pêşmergo dibê me parêzin. Win me naparêzin ka çekê we birin çekê me bidin. Heta wê derê wa hinek ji wa pêşmergo Hin kesa qurşîn dike, sê welatî şehîd dikevin, du dijî birîndar dikevin. Du grûp, du grûp ji wan pêşmerga ne reviyan. Cilê pêşmerga avêtin, cilê medenî xwe kirin, wa wa herd grûpa şer kirin heta şehîd ketin. Derket wa herd grûpa ê YNKê ne, ne PDKê bûn. Niha carna me re bê mesela em ê hikûmetê Başûr gerek em nebê hikûmetê Başûr. Hikûm em bên em bên partî û PDKê. Yani ev artık aşkere bû. Ser wê yani demêke va pêşmerga reviyan bi rastî piştî çûnê bi du roja rind tê bîra min li Efrînê qenata ronahî me re hevdîtin çêkir. Di wir de min got çi? Min got demek demek din ji ber ku hêdina alemê giz zanî êge ferman dayê êge telîmat danê gotine bikişin serbest bapîrî bû. Serbest bapîrî hêdina hate yani wek risiwa bû. Hêdina her kesî hêdina va reva pêşmerga kire iste serbest bapîrê. Hinek ku got revek teknîkî ye, hinek ku got meselen çûn silahê xwe bînin, hinek yani xwestin hicetê jê re bînin. Hêdina hêdina tu hicet nema. Yani tu çi bêjê bêje, yani hêdina ema bê tire bes me bê rev. Ya di jî yani mumkîn hin guhdarvanê wê îja êna me dibîsin wa dî mena dîtin çawa wa keçika rojnamevan Berfîn Hêzil çawa dibeze pêşî wan û ku de diçin û xêr dere Zaxo û xêr Şengal naparêzin. Yani hêdina va jî aşkere bû, yani hêdina heta êge hê fedî dikirê bê PDK na ne PDK ye ê va aşkere ye. Piştî wê yani me got me got wê demek demek din wê serbest bapîrî wê veşêrin hicetê kirine hepsê behdê demek din jî wê hên wê mertebî jî hên rakin jor. Çi wî bi rastî girtin va pîrana vê re par ve nekir tê bê heta piştî çend roj wî bi xwe got serbest ba pîr û bi xwe got got ya em daxin min bidin pêşê mehkemê ya ez ê hewl didim bêjim kê min re got bikişin. Yani demek wek ser pirsa te yani vira berê min got berê veşartî ya me digot mesela bila tehessuset çênebe ê va aşkere bû. Heke serbest bo pîrî ma çi îşê te îzen wextê te dibê bikişin te pêşmerge kişand çima ti kes nema li pêşê DAIŞ biskine. Belê heval Silêman dixwazim di vê mijarê de em hinekî bimînin. We jî anî ziman ku PDK di dîrokê de û heya roja îro bi gelek rêbazan an jî di gelek ciyan de xeta wan ya xiyanetê pir aşkere derdikevî. We jî anî ziman we got êdî hinek tişt hene pir aşkere ne. Yanî berê te digot çi? Yanî me belkî em di bin navî kurdiyetiyê de îşte kurd in, hinek tişt me ne me nikarî bigota ku îxanet e an jî gelê kurd wisa bi nav nedikir ema bi rêbazên din car bi car aşkere derdikeve pêş. Ev yek bi taybet di mijarên ku di vê dawiyê de li Başûrê Kurdistanê jî derketine destekdayîna wan ji dewleta Tirk re ev yek wê metirsiyeke çawa li ser hem gelê Kurd hem pêşeroja Kurdistanê bi giştî bike. Yanî min got niha tiştê niha tê qewimandin li Başûr û niha hev destek kirine ê dewleta Tirkiyê hîn aşkere dibe. Tiştê ke êna pir rê hene yanî me dibîst û hevala me re digot û xeber digihîşte me çawa hev maskê ê ji bo xazê kîmî xwe parêzin digirtin. Yanî te dî berî Çend meha yanî 17 gerîla şehîd ketin bi gaz kîmayî va kîmesal xêr berî wê bi du roja maske dige xwe yanî hevalê gerîla bi serê xwe din wa maska PDKê girtin ji xwe re birin ez dibêjim yanî niha eynî bes hema hema vê yanî vê bûyerê ez dibêm kuştin yanî şehîdbûna va 17 hevala bi destî PDKê ne bi destî dewleta Tirkiyê. Te wa maska te pê de wa wa gerîla wê bidan serê xwe mumkîn e şehîd neketana. Demek hev jî yek ê dijî. Niha çi qas hema rê hewê rê di rê ê dere ser çiya ji deşta dere dere çiyayî Kurdistanê wa rê wa rêk niha gerîla bombe dişandin. PDK'ê çû yekî bi yek wa wa bomba radike. Bomba radike mehanê bi qolayî Debabê Tirkiyê û bi derayê tengê Tirkiyê derbas bin. Êdî jî niha eger niha ez bêjim yanê bi vê nermbûnê bi vê tevlîbûnê Tirkiyê û vê destekirên Tirkiyê niha Tirkiye Dihok bir niha derdorê Dihokê ê Tirkiyê ne. Êdî jî ez ê vê jî bêjim. Yani bila em bin em tiştî wîne berçav em zanibin. Ka xiyanet e ya ne xiyanet e. Yani bila bila godravanê ve me bi xwe nas bikin, bi xwe em ên analîz bikin, tehlîl bikin. Niha wextê Tirkiye tangê xwe, medfeiyê xwe, silahê xwe giran tîne derdorê çiyayê azad. Ma wê her serî çi ye? Ma tankan her serî çi ye? Bê bile bile însan nikare serî çi ye? Bile bile yani balafir heta digine ew derê. Va tango di maneyê çi te aniye? Îze maneyê Dihokê dagir bike. Maneyê ge em ên Başûr dagir bike. Hev armanc Tirkiye. Ê dijî. Hev dige hên hên bar re dibin alîkar qaşo dibin pêşmergê roj. Ma pêşmergê roj wextê tu hatê hûn hatine avakirin ji bo çi hatine avakirin û ji ki derê tu hate avakirin. Demê ge niha niha îşte çi dike heta PDK jî manê ge hinek wan tawanbar nekin hev pêşmergê roj didine pêşê xwe hew ji pê wan dimeşin. Demek manê çi? Yanê manê hên perçebûnê Kurda hên zêde bibe û hên em ên tevlîbûnê ew hezkirinê dewleta Tirkiyê ji wan hên zêde bibe lê lê dîrokê gotiye ti cara dewleta Tirk kesî hez nake. Yanê heger Xwedê wê yekê neke heger bû û gerîla em ên têk biçe taban pê têk naçe eva gerîla ne lê heger em bên bila ên a wan bibe gerîla têk biçe rodin yekser wê ser wan de herin. Yanê Tirkiye Tirkiye dijminê Kurda giştiye ne ter dijminê PKK. Bes vê demê yanê xêre Tirkiye xwe hor biye ji ber ku ê hêza hêza serê xwe hêza tenê agil pêşiya pêşiya Tirkiye diskine nêle proje Tirkiye bi ser keve PKK ye. A ji ber wê haqa hor û dîn biye ji ber wê niha dixwaze yanê vê demê jî dixwaze destê xwe bav dirêj Esed ke. Beşar Esed dike û çi dixwaze pê dê, tenê bila gotinek ji Beşar Esed bibîse bê em ez du her dijî PKK ne. Armanca xwe sereke hev e. Demek ez dîsa dubare bikim. Yanê karêge PDK dike û parêge hevkarê PDK nagal vê demê dikin li Başûr yanê heke bêrê xiyanetî jî xiyanetî jî hîn kêmtir e. Yanê navê xiyanetê hîn kêmtir e. Yanê tiştî dike hîn ji xiyanetê mestir e. Belê rast e Heval Silêman. We jî di nav axaftinê xwe de jî we anî ziman ku berxwedaniyeke pir mezin an jî roleke pir mezin ya gerîla bi taybet YPG YPJ hebû ku ji wê demê de yanî daketin û parastina Şengalê kirin di wextekî ku pêşmerge û hêzên PDK'ê li wê derê destek dan ku ev qirkirin pêk were. Dê roja îro de jî Hem ji aliyê Rêveberiyê Xweser hem jî di aliyê YPJ'ê ve gelek hewldanên ku hene bi taybet jinên Êzîdî her wiha gelên Êzîdî yên ku çarenûsa wan ne diyar e ango tên diyarkirin ji destê DAIŞ'ê werin xelaskirin. Ev rol hûn çiqas girîng dibînin bi taybetî ji bo parastina xelkên Êzîdî, jinên Êzîdî hûn vê yekê çiqas girîng dibînin? Yanî di vê bonê de ez yanî spasiyek germ ji Rêveberiya Xweser dişînim. Bi rastî êge li Şengalê xwedî derketê ne bes li Êzdiyê bi derê, êge li Êzdiyê Şengalê xwe yekser xwedî derketê rêvebir û xweser bû. Yanê gava yanê kîlo yekê de deqa yekê de tu qisûr nekirê. Dema gihe cinî bûna penaber yekser kon û her tişt ji wan yanê jê re bi cih anîn. Çiqa aliyetê xwe, emîn erebê xwe, derê xwe hemû wekî sefbir kirin, kirine xizmetî Şengaliya. Em vê qet ji bîr nakin. Ser wê esasê yanê niha wextê ez dibêm filan filan îdare li min se dike, filan îdare li min se nake, di vir de tê xuya kirin. Em jî niha yanê bi rastî em çiqasê em em dênî wan bidin, dênî rêvebirê xweser, em dên wan nikarin dênî wan bidin. Demek hev jî gavek netewî bû, hev jî gavek însanî bû. Dema ke rêvebirê xweser li Şengalê dihate îlankirin, zatî nehe gerîla ew bi destpêkê 11 gerîla hatin Şengalê ji bo Yanî sîstema rêvebirê xweser ber wan ber yanî perwerdê wan de demê ke nû digine digine Şengolê yek ser çar ji wan têne girtin. Zatî yek hebû me got Rûnî serokê wê hebû em xwe wê re nûştin. Yanî yanî van yekser zanîn hatinê va va qehremana ji bo çi zanîn. Dema ke dema ke DAIŞ ketê Şengalê. Wî ya valî bi me re got, got em heft kes li cîkî bûn, çar ji me hatine girtin, binçavkirin, got em heft cîkî bûn, got me got pêwîst e em vî gelî xelas bikin. Bi rastî ez dibêm, ez dibêjim yanê destpêka rizgarkirina Şengalê wa heft qehremana dest pê kir. Eger ne ji wa hefta biya, mumkîn e rewş wê nehana bê jî. Ji ber ku wan yanê DAIŞ'ê ke didanê pê va miletê sivîl ê ke baz danê bi çiyê ketine, wan çikê DAIŞ'î sikinandin, wan DAIŞ'î çikê paşve birin heta ke YPG ji hes derdora şedadê were xwegandin kontrolê çiyê Şengalê û hêdina pê radê jî gerîla hatin ya ji ser hatin ew rizgar kirin. Yanê vê dîsa vê bûne dubare dikim spasiyek germ ji rêveberiya xweser diçinîm ya herî herî mezin jî ji Yeşa Star û gerîla re û YPG re yani hên tabî wê demê hên YBŞ û YCŞ hê netibûne avakirin ji ber wê yani zatî wan jî got got em ê herin li Şengalê Şengalê gora tefkîrê wana gora nêrê wana YPG wê nê Em ê Şengolê dagir bikin, em ê Şengolê qir bikin. Lê dema ke yanê şagirtên Rêber Apo sînoran nas nakin, navberê her çar parça sînoran nas nakin, van kêliya yekemîn gerîla YPG gihîşte qontora çiyayê Şengolê û bûye bûye destek ji wa penaberê ê Şengolê re heta ew rizgar kirin. Belê rast e heval Silêman. We jî anî ziman ku îro gerîla parastina tevahî mirovahiyê dike bi taybet li hemberî pêlanên qirkirinê yên pir mezin yên ku îro li ser tevahî Kurdistanê tên meşandin. Hema bi dawiya bernameyê ve em dixwazin hinek tişt bipirsin. Îro li Efrînê jî bi taybet hûn bi xwe jî weke koçberên Efrînê ne li ser destê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve dixwazin eynî fermana ku li ser Êzîdiyên Şengalê hatiye meşandin li wê derê de pir kiryar di derheqê gelên Êzîdî de tên dixwazin wan ber bi qirkirinê ve bibin. Dîroka gelê Êzîdî yê ku li wê derê tê rûxandin, tê xerakirin. Di heman demê de jî pir di salên borî de hate îsbatkirin ku bi zorê wan dikin îslam û dixwazin ola wan bidin guhartin. Di heman demê de jî bi vê bûneyê yanî li Şengalê jî careke din dixwazin Êzîdiyên Şengalê bidin qirkirin. Rêveberiya Xweser yê ku li wê derê heye naxwazin ku îtîrafeke fermî pê were çêkirin. Rixmî ku ev komkujî weke cînosaydeke mezin hate pênasekirin. Bi nirîna we bê ji bo ku parastina gelê Êzîdî, ji bo ku ev yek neyê dûbarekirin erkeke çawa pêwîst e, bi taybet saziyên ku erê kirin ku gelê Êzîdî di cînosaydeke mezin re hatin derbaskirin. Yanê niha em ên hewldan hene, hewldan hene hên yanê komkujiyeke dijî wî serê Şengoliya. Niha Şengol rizgar nebûye. Lê ez dibêjim gora nêrînê min û gora min dehê cara çûme Şengalê û gelê Şengalê min dîye û qehremanê Şengalê jî min dîne. Wek bê bûne yanê wek şehîd Zerdeş Şengalî, wek min Zekî Şengalî wana yanê wê wê negire armanca xwe. Yanê va dagirker wila em ê PDK'ê de re wê negire armanca xwe. Ji ber ji ber ku Ji ber ku van îdeolojiya Rêber Apo baş xwendiye. Yanê va îdeolojiya a Netewa Demokrat baş xwendine. Va emîn projeya Biratiya Gelan baş xwendine. Niha Kurd ne bi tenê ne. Yanê DAIŞ'ê ke dihat nihên wexta te got ser Efrîn yanê em jî şahîd bûn. Digot ban dikirin hê berî derbasî Efrînê bin digot va Êzdîn em têne gel û em têne we Tiştêke me nikanî ser Êzdê Şengalê pêk bane em ê serî we pêk bînin. Vir jî ez karim bêm wekî em bên bûyerek xemgînî ez ê bînim balê gotirvanê hêja. De wê demê grûpek jin jinid Êzdiyê Efrînê hatine cem me wek navenda me, navenda Yekitî Êzdî Efrînê. Got me her yekê hinek jehr, axwe, me kire sîngê xwe. Eger bû DAIŞ derbazî vê derê bû, berî destê xwe qirêj me bike em ê we jehrê em ê vexin. Lê ez dibêjim Ez dibên rêvebirê xweser wê wê were bi cî xwe bigire. Erê şehîd Merwan Bedel şehîd ê xistin lê bi hezaran Merwanê hebin û bi hezaran Zekî Şengalê hebin û bi hezaran Zerdeştê hebin projeya rêvebirê xweser ciyê xwe girt li her derê wê ciyê xwe bigire. Ti cara ti hêz nikane vê rêvebiriyê yanê ji holê rakin. Ji ber ku dostê me jî hene. Heta yanê vê rêvebiriyê diplomasiyê xwe jî hene. Hêza xwe em ê civakî heye, hêza xwe leşkerî heye û hê siyasî heye. Wê ti cara wê neşkê. Hege hêviya ku gelê Kurd heye, hêviya yekitiya gelê Kurd heye di rêvebiriyê xweser de. Belê spas heval Silêman. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Bi me re bû Hevserokê Yekîtiya Êzîdiyan li Kantona Efrîn û Şehba heval Silêman Cafer. Em spasiya te dikin. Ez jî we spasiya dikim we ev derfeta da me bûneya dehemîn salvegera Komkujiya Şengalê. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.